Navê min Bînaz Şela Resûl e, ez ji dibistana Qenat Swês ya navîn im, refa niha me. Destpêka em bêjin şoreşê, beriya şoreş dest pê bike me ne bi zimanê xwe yê dayikê dixwend. Lê dema şoreş pê dest pê kir şoreşa ziman me bi zimanê xwe yê dayikê xwend. Bi rastî xuta ku dema bêjin ne zimanê me bû gelkî zehmet bû yanî zimanê erebî bû bi me ne xweş bû. Heta yanî wê asta yanî ku em ne jêhatî bûn di wî zimanî de. Lê dema ku em bêjin bû zimanê me em tê de jêhatî bûn. Ji ber ku ev ziman zimanê me ye, zimanê dayikê ye. Niha gelek dewlet ha yanî weke dewlet hatine vê dibêjin nîzama Be'se û nakê dibê bi zimanê xwe nexwînin ji ber ku ne mu'teref e. Eleqê me bi wan nîne û çi dibêjin ji ber ku em dibêjin zimanê me mu'teref e û em ê bi zimanê xwe xwînin heta û çi bêjin. Yanî dewleta hemû ka em bêjin Dewlet hemû desthilatdariyê ser me dikir, ti kesî ji wan nediştexilî. Lê dema em bûne serbixwe ji nûv re hatine dibê zimanê xwe nexwînin û wilo lê wilo çi ev ê wilo bes mê zimanê xwe xwînin ji ber ku bi zimanê me ye. Û ji bo ev kesê ku yanî bi zimanê xwe naxwînin çi zimanê erebî dixwînin ê yanî çima hûn zimanê erebî dixwînin ew zimanê dayika zimanê dayikê zimanê we ye bi zimanê xwe bixwînin. Û ji bo 21 Şibatê jî Roja Cîhanî ya Ziman, ez vê rojê gelkî pîroz dikim li cîhanê hemûkî û ez dibêjim her bêjim her miletekî ku bi zimanê xwe bixwînin û zimanê di kesî dî nexwînin. Navê min Elînya Hemza Yûsif e, ez Refêna Hame di dibistana Qenat Swês de me. Ez 21 mehê ê Roja Cîhanî a Ziman ez pîroz dikim li tevahî cîhanê. Ji ber ku rastî dema ku em bênin em bên Bi navê çi biaxivin ser ziman em ti carî em nikarin xelas bin ji ber ku zimanê dayikê tiştekî gelekî pîroz be pîroz e ku em pê biaxivin ji ber ku dema em bibînin di her cîhanê de her kes ku bi zimankî xwe bixwînê daîmen yek ser bilind dibînê ji ber wê jî em dema ku em zimanê xwe dixwînin heta niha jî em pê dixwînin ji ber ku em pê dixwînin em gelekî em jê fêm dikin ne wek berê ku em bêjin me bi erebî dixwend me gelekî jê fêm nedikir lê dema ku em hatin me bi zimanê xwe xwend Em gelkî jî fêm dikin em bê zûtir fikrê digihê yanî digihê şagirt. Ji ber wêna jî em gelekî ser bilind in ku em zimanê xwe dixwînin. Rastî yanî em bêjin ez gelekî kêfxweş im. Her roja ku yek tê dibistanê ez çawa ez bi zimankî xwe dixwînim, ez zanim bê ez çawa ez dixwînim, ez çawa fêr dibim, ez dibînim çawa her malbatan pê diaxivê, ez dibînim mamosteyên pê diaxivin. Hestekî gelekî xweş e ku ez zimanekî dixwînim ku ez jê fêm bikim û ez jê îstîfade dikim. Navê min Mîdya Mihemed Seîd e, ji refa niha min ji medresa Qenat Swês im. Weke ji me re tê zanîn ku ev zimanê dayikê em bi zimanê xwe bixwînin xewnek pir mezin bû ji ber ku berê em bi zimanê erebî dixwendin. Yanî weke bêje hisret bû em zimanê xwe bixwînin piştî şoreşa Rojava, piştî şoreşa yan şehîdê me keç û xortê me yê xwînê xwe bi hezarî şehîda danîn xwîna xwe ji bo rojeke wek îro rojeke pir mezin em bi zimanê xwe bixwînin û hemî şagirt bi zimanê xwe bixwînin. Zimanê dayikê ji ber yanî bi xêra dayikê me zimanê xwe ji bîr nedikir wexta ku me zimanê erebî jî dixwend timî digot me zimanê we kurdî ye zimanê me kurdî ye va roja îro rojê me pêş ketin em ketin zimanê xwe em bi zimanê xwe dixwînin. Piştî şoreşa Rojavayê me pir yanî çî kir min zimanê me îro em pê dixwînin em pir kêfxweş in. Ji 21 mehê roja ziman yanî zimanê dayikê ez mamosteyê xwe û hemî şagirta pîroz dikim û ez bi hêvî me yê ku yê kurdî yê zimanê erebî jî dixwînim vegerin zimanê xwe yê kurdî ji ber ku ev xewnên şehîdê me bûn û bav û kalanê me bûn. Nesrîn Ehmed Şêxmûs Refa Nihame, Dibistana Encalût, Zimanê dayikê û dibêjin zimanê me kiş ê dayikê ye. Ziman dibêjin rêje ê dayikê ye. Zimanê dayikê pir xweş e û va ji me re hiştin em zimanê xwe jî biaxivin û ziman girîngiya yê pir ji demerê zaroktiyê de. Dibê zarok ewiliya ji dayik dibin mejiyê wan tiştek tê tune ye wek pelkekê spî ye û ana ji malbatê ji dayik ji bav ji bira ji xwişk em em fêr dibin û dûra em dirin dibistanê û derdora xwe û civaka xwe. Em gelekî fêr dibin. Ziman di pêşeroja me de gelekî girîng e. 21 mehê me got cejna a ziman e û ez li şagirta û li xwendekara û li hemû jinan pîroz dikim.